Hinekî tozik e asteng. Gotin carê ew ê guherî. Û çalakiyekî baş ê dide baştirêka. Li gel me gelek bi ye û em wê rojê li hemû. Bi navê Nonertiyê Kongra Star li Herêmê Kurdistan ev demeke ji bo xebatên yên nonertiyê di nava Başûrê Kurdistan de wekû bi keda Şehîd Rîhan û bi keda Şehîd Zelal û her du hevalên me ku demdirêj li vê alanê xebat kirin û di nava xebatê jin de, di nava tekoşînê jin de cî girtin û gihîştin merteba şehadetê. Bi boneya şehadeta wan, bi tekoşîna wan vê xelatê em pêşkêşî Kongrê bi navê Kongrê Star pêşkêşî Recek dikin. Ji ber ku wekû Kongrê Star ev heft sal in em li herêmê xebatê xwe didin meşandin nava jinên Başûr de. Yê herî zêde wekû piştgirî xebatên jin kirin li Rojavayê Kurdistanê û li Şoreşa Rojavayê Kurdistanê gelê me yê Başûr bû, bi taybet jî şexsên hevalên jin de û Recek jî ji yek wan rêxistinên ku herî zêde çalak bû li ser xebatê wekû dibêjê piştgiriya jin bi hemû rengî piştgiriyên êrişên ku hebûn li hember derketin û helwest dînandin wekû jin û tevgera jin Recek serkêşî vê xebatê dikir. Ê me jî wekû Kongrê Star spasî hemû aliya dikin ku ku piştgirî kirin û ew tekoşînê xwe dan nîşandan. Pêwîst hat dîtin ku wekû Kongrê Star ê me jî em xelata bi wekû dibêjê bi ewekî pir mezin yanî bi hêviyekî pir mezin em vê xelatê diyarî Recek bikin û tekoşîna hevalên jin ê Recek bikin û em hin spas dikin. Di şexsê heval Rîhan û heval Zelal de keda herî mezin keda fikrî ji bo doza jin, ji bo tekoşîna mirovahiyê, pêwendiyên di şexsê her du hevala de, di keda her du hevala de li Başûrê Kurdistan, di nav jinên Başûrê Kurdistan de xebat kirin, dirêjiya jiyana xwe tevahî jî ji bo doza jin xebat kirin. Em vê xelatê layiq dibînin ku wek spasname pêşkêşî hevalên ku ew jî beşekî vê xebatê ne li Başûr wekû xebatên Recek demekî dirêj ew jî zêdeyî 20 sal di nav vê xebatê de tekoşîn dikin bi hemû dijwariyê re hemen tekoşîn dikin ji bo ku em jî wek jin Rojavayê Kurdistanê em di şexsê van hevalina de em vê xelatê diyarî hevalên Recekê dikin. ناوی ڕژاک سوپاسی هەڤال ڕۆزە ئەبین و کۆنگرە ستار ئەبین وەکو خەباتی ژن ئێمە بەردەوام ئەبین لەگەڵ کۆنگرە ستارەوە هەر چوار پارچەی کوردستانە زۆر سوپاس بۆ کۆنگرە ستار شەهید نامرێ شەهید نامرێ شەهید نامرێ ژن ژیان ئازادی.